بێگومان دەمەک و بەحسە باژارê Erzuruma Bakurê Kurdistanê tê kirin, kebaba wî ya bi nav deng kebaba cağê û şîraniya wî ya bi navê dolmeya qedayîfê tê hişê mirov. Li Enqere paytexta Tirkiyê ji xurek û xwarinên xumaliyên bajarê Erzuruma Bakurê Kurdistanê di festîwalekî de ji bo welatiyên Enqerê hatin pêşandan. Hosteyên kebaba cağê ku di qada festîwalê de cihgirtin û bi rêz li ber menqelên xwe ji bo welatiyan kebabê çêdikin, amaje pê dikin ku ev kebab tehmeke qedîm ya Erzurumê ye. Kebabın en büyük özelliği koyun ve kuzu etinden yapılması. Taybetmendiya ve kebaba cağê ew e ku li ser agirê daran tê pêjandin û xwarineka taybet ya Erzurumê ye. Em ji ran û parsiyan mîh berxan vê kebabê çê dikin. Ev kebab beriya ku bê pêjandin bi rojan di nava xwe, pîvaz û îsotê de dimîne. û ev kebab xwarineka ku nêzî 600 sal dîroka wê heye ye. Yek ji cure penîrê ku tenê li Erzurumê hilberîna wê tê kirin, penîrê kefikî ye ku bi mehan dişikeft û di bin erdê de tê veşartin, di vê festîwalê de hate pêşandan. Erzurum küplü peynir ilk başlangıcısı biliyorsunuz. Panîrê kifikî Erzurumê di merheleyeke dire de derbas dibe. Pêşî wek panîrê qaşa tê çêkirin, piştre dikin nava kevlê bizinan de. An jî di bîdonan de 6 meh heta salekê dişkeft embar an jî dibin erdî de tê veşartin heta ku digihîje vê merheleya dawî. Ji bo êşên bedena mirov wek antîbiyotîkê ye. Welatiyên ku ji ber vîrusa koronayê heyameke dirêj bûn ji wan çalakiyan bêparmanê jî fersanta tehmkirina xwarinên xumaliyên Erzurumê dibînin. Ben cağ kebabını çok seviyorum. Keyfa min gelek ji kebaba caxêret tê. Em benda vê rojê bûn. Niha ev kebab hatiye ber piyên me, em jî bi afiyet dixwin û gelekî jî xweş e. Hoşuma da gitti. Ben Erzurum'da bir sene görev de yaptım. Ev festival zêde çoxweşiya min. Min wek mamoste salekê li Erzurumê kar kiribû. Ber vê çendê ez hatim vê derê. Min tişt xwerekirîn û min rojên xwe yên berê bi bîr anîn. Di festîwalê de li gel xurek û şîraniyên xumalî, nanê tenûrê jî tê çêkirin. Jinên ku hevîrên xwe vedikin, veke ku li valêtin nanê xwe yê tenûrê çê dikin û pêşkêşî Enqereyê yan dikin. Her wiha welatiyên ku dixwazin çand û dîroka Erzurumê nas bikin, dikarin heta 28 Mijdarî serdana vê festîwalê bikin. Vural erişmiş. Kurdistan 24, Enqere.